Grûbeke govendê ya nêrveya bi cil û berg û levendiyên xwe û bi awazên qedîm yên Colemêrgê li bilindahiya 2500 mîtroyan govendê digerin. Ev dere navenda Kaşûnê ya Mêrgabûtan ya Colemêrgê ye. Bi helkefta pêncemîn Mihrîcana Berfê ya Colemêrgê hejmareke zêde ya hemwelatiyan û berpirsên parêzgehê li Mêrgabûtan amade bûne. Hêvî û daxwaza me ew e ku ev hestên paqij yên vî bajarî bigihên hemû welatê me. Ji bo geştyarî jî ev der gelekî xweş e. Ez ji her derê her kesê gazî dikim bila ji bo dîtina vê paqijiyê û aramî û asûdeyî û xweşikiyê werin Colemêrgê. Em hêvî dikin ku her kes xelkê paqij yê vî bajarî bibîne. Em spasiya we jî dikin ku hûn ji bo gihandina peyama me bûne alîkar. Di Mihrîcana îsal de ji Colemêrgê û ji derveyî Colemêrgê nêzîkî 1500 kes beşdar bûn. Di Mihrîcanê de hunermend Ferhat Üngörü û Grûba Hunerê ya Şaredariya Colemêrgê konser dan û çend çalakiyên din yên werzişî û hunerî jî hatine nîşandan. Em gelek pê keyfxweş in vê şemlikê û va em miletê hatiye îre bo insanetê û camêriyê. Em hemî birayê têkin. Hûn gelek bi xêr hatin ser serê min û ser çavên min. Ev e jî zewqek e bo insana. Em pê gelek keyfxweş in. Em ê dawetê kin, em dê berê xwe dene, em ê xwe daden ser piya. Ev cihê Culemêrgê ye, cihekî qedîm e. Zemanek, zemanekê gel ku dibêne ciheke gelek qedîm û hemir rekan ve û hemir çepero ve Culemêrg gelek pêş bû. Ev rûke jî qar festîvalya Culhê Culemêrgê miletê me cem abiye vêrê. Piraniya xelkê Colemêrgê û navçeyê jî bi cil û bergên xwe yên Kurdî û resenî di mihrîcanê de amade bûn û ciwanan jî heta direngiya rojê govend geran. Cihekî gelek xweş e. Em spasîkî mezin ji bo waliyê me, belediye başkanê me, miletê me ku yê ev harîkarî kiri spasiya we dikin. Em hes dikin şehrê cuda jî heta ku Îraq û Îranê jî hemû derê Tirkî bêne vêrê vêrê bibînin çunkî cihekî gelek xweş e ev dere. Em hes dikin her miletê bête vêrê spasiyekî mezin ji bo we jî dikin hûn jî bi xêr hatin ser çavan. Mihrîcana Berfê ya Colemêrgê yekem car sala 2017 hatibû kirin. Sala 2019 û sala 2020 ji ber koronayê mihrîcan hatibû betalkirin. Îsal ji bo cara pêncî hate encamdan û du rojan bi rê ve çû. Pêncemîn Festîvala Yariyên Berfê ya Colemêrgê li Mêrga Bûtan bi rê ve çû. Bi gotina rayedaran her wiha xelkê Colemêrgê sal bo sal beşdariya xelkê bêyanî vate xelkê ji derveyî Colemêrgê di wê festîvalê de zêdetir dibe. Ji ber ku sal bo sal festîval zêdetir tê naskirin û xelk ji derve jî zêdetir qesta wê festîvalê dike. Şewket Erkî, Rûdaw, Mêrga Bûtan, Colemêrg.